Cejna serê salê kevintirîn cejna Êzdiyan a. Dikevêta çarşemba êkê ji meha Nîsanê bi hejmara rojhilatî. Kevnatiya wê di zivirê de destpêka afirandina kînyatê, demê padşayî dur ji nûra xwe nijandî û ax û av û ba û agir jê peyda kirîn û kinyat pê afirandî. Her wisa dibêjine vê cejnê cejna Tawsî Melek an ku Melekzan. Dibêjine çarşemba roja cejnê çarşemba sor. Ev cejna destpêka sala nû ye û her ji kevn de miletên arî li Rojhilata Navîn bi şêwekî giştî û li welatên Mîzobotamya bi şêwekî taybetî pêşwazî li sala nû dikirin û dikirine cejn. Ahengên cora û cor bi vê hilkeftê digêran û her êk ji wan bo cejn û ahengên sala nû Rojek ya çend roj dest nîşan kiribûn û her êk navek digotê. Someriya digotê cejna Zakmok, Babiliya digotê cejna Akîto, Mîdiya digotê Newroz. Ta nuha jî gelî Kurd bi şêweyekî giştî rêwrismên taybet bi ahengên coracor bi vê hilgeftê digêrin. Ev roja çarşema Nîsanê li bahoriya me Êzidîya de vedigeriya serdemê kevn. Serdemê destpîka a kewna dinyayê çêbûyî. Em heta niha em Êzidî wekû miletekî î kevn xwe dibînin, rê û rismê ê di vê cejnê em bi rê ve dibin. Ev çarşem nêva meha Nîsanê ye li bahweriya me Êzdiya de li wextêka destpîka dinyayê kewnê çêbûyî her heft melaîka direk çêkirin ku asasa dinyayê deyn kewna dinyayê deynin. Ev hêka ke îro em bahweriya xwe ke ewa xwe pîtîn û em dikine remzekî Vê çarşema Nîsanê ew wekû ke şiklê erdê î beydawiye yanî şiklê hêkek yan ney gurê bere û ev lewnê ke lî dikin wekû rengê ê salê ne yanî nûbera biharê yanî nêva biharê hengê li baweriya me de hengê erd kewinî û erd bi keskatiyê hat û heta niha em êzidî Em xwe dibînin ku resentirîn milet in yanî kevintirîn ayîna li cîhanê de heke em van rê û risma bi kar tînin. Ev ceşn her sal em bi kar tînin li nêva meha Nîsanê li sala meselen her sal em vê ceşnê bi kar tînin rê û rismê wê bi rê ve dibin û em em nû dikin. Ji ber ku li gelek bahweriya me heye ku li vê îtîqadên me êzidiya de li vê mehê de berê zewacî nebû yanî bûk netanîn. Me digot nîsan yanî bûka salê yanî bûkekê ser xwe re qebûl nake. Rica ev heta niha jî em wekû êzidî vê rê û resmê bi rê ve dibin wekû serê sala me êzidiya ye. Hêvara cejnê li Pirsgeha Pîroza Laliş, fitîl û çiraya li sûka Merîfetê û li ber nîşangehên xas û çaka vêdixin û her kesekî amade divêt pişikdarî di vê rêwrismê de biket. Her wisan dîndar û qewlzan qewl û beyta bi rêz dikin û sema jî tête kêşan. Zarok û genc qesta hewrî û gund û bajêr ra dikin, kulîlkên nîsanê û bênavê ku jê re dibêjin karî diînin. Ya şêxê min e, Xudanê Quba mezin e. Ya şêxê min e, Xudanê Quba mezin e. Yara damê dêtîne, bibê melek dixesîne, bifedîne dînê me. Merasîmê vê ceşnê ev bîda vê ceşnê wextê roja dinya çêbûyî kewna dinyayê li vê rojê dinya kewinî erd kesk bû. Dar kesk bû, nebat kesk bû, her tiştek kesk bû. Gul û kulîlk Nîsanê li vê heyva Nîsanê de kesk bûn. Ji ber vê yekê ev kirine serê sala Êzîdxanê û ev ev ceşne ji roja dinya çêbûye heta nuha ev kevintirîn ceşna li cîhanê de. Ji ber ji ber ku ev Ceşn li xweşiya salê hemûyê de çêbû. Yani ev xweşiya salê hemû yani bêjme te her her çar werzê zivistanê û havînê û biharê û payîzê ev roj ji hemû roja miqedestir e, ji hemû roja xweştir e, ji hemû roja bihareke kesk û rengîn û gul û kulîlk û nêrgiz tê. Ev ev roj roja sersala Êzdiyan ge sal difetilê. Me hêk sor kirin û me gulê nîsanê anîn û me bi deriya vekirin. û ev rojeke pîroz e û xwestin vê rojê em hêka çêdikin û em gula tînin deriya vedikin. Nihanekî em jî li vir hazir bûne, cejna me ye, cejna serê salê ye. Ez vê cejnê li miletê Êzdî tevahî pîrozî dikim, li her derê cîhanê hemû kê Êzdî hebin ez vê cejnê lê pîroz dikim û li miletê din jî pîroz dikim. Bi rastî jî ev cejneke geleka pîroz e li ba me ji ber cejna serê salê ye. Û nihanekî em jî em li vir hazir bûne, em hatine ber zehretê, em jî dua dikin ji xwe re, em jî duaya dikin ji êxsîrê xwe re ino bi zûtirîn dem ew jî rizgar bin ji destê DAIŞ'ê. Û em jî hatine vê derê me jî me kulîlkê sor me rêya xwe de anîn û me jî ji xwe re li vê derê me me dadan û mana van jî ew jî nîşanek e, nîşanek e ji vê îdê. Belê bi rastî jî me jî me hazirtiyê xwe kirin, me hêkê xwe me sar kirin, me jî me cejna xwe me kilîcî çêkirin, me îdê me îda xwe me gêra, me îda me cejna hevalê xwe pîrozî kir. Me jî bi rastî jî me xwedî ino em weke ciwanê êzidî li vî emrî jî me xwest em çanda xwe jî diyar kin. Ji mileta re jî û ji miletê xwe re jî me ji xwe bi cil û berkê kevnar kir. Cejna me, cejna me, çarşema Nisanê pîroz be, pîroz be li hemî Êzîdxanê. Cejna me, cejna me, çarşema Nisanê pîroz be, pîroz be li hemî Êzîdxanê. Cejna me hat kulîlk vebûn, xweşî kete cîhanê. Cejna me hat kulîlk vebûn, xweşî kete cîhanê. Keç û xort de rabin ser xwe, rabin bigirin dîlanê. Keç û xort de rabin ser xwe. Rabin bigirin dîlanê li vê cejnê û şehyanê roj roja Êzîdxanê li vê cejnê û şehyanê roj roja serhildanê cejn hat cejn hat kesk û sor xemlî welat cejn hat cejn hat kesk û sor xemlî welat xemilîn deşt û çiya azadî ji wê ve hat. Xemilîn deşt û çiya, azadî ji wê bihat. Li vê îdê de xilmetê dikin, li vê îdê xêrê xwe çêdikin, diçine ser miriyê xwe, diçine ber şexsê xwe, her yeke diçe ber xwedanê xwe. Xwişka min ê û Rebbil Alemîn bike dîm hûn bi xêr û xweşî dîm bêne vî gelî. Bi Xwedê me îvarî me xwanê xwe çêkirîne û bi Xwedê me hêkê xwe sor kirîne û bi Xwedê hemû gel xwe şoştiye û bi dilekî paqij û bi dilekî paqij me jî xwe li vî gelî girtiye em hatîne ev gelî karê hêviyeke çend êzidiyê şerq û şam hemû wê bike. Heta nem teqalite yek ji me bimîne teqalite xwe naterikîne. Na wele da kampa kêr nayê ew ê jî teqalite xwe bi em terkê bidin heta kir te kir me hem terkê nadin. Û înşellah Xwedê dijmin ber me deşkênê û banî Xwedê dikin carkê vêxsîr ew jî bêne çayê Şingalê û destê van bê xofa derkevin û Xwedê carkê li hana Êzîdiya bê, Xwedê carkê hinê ji Êzîdiya re bike û carkê ev dewlet hinekê ji Êzîdiya re bikin. Xwedê rê û resmê ê divê Ew jî nuha me ji we re behs kir wekû wextê destpîka a dinyayê ew kirî kelandina hêkê wextê meyandina erdê ye wextê erd hatiye cebrandin berê erd nedihate cebrandin li baweriya me yê ziyade cê petiyayê û her çaryar e seyîrên çar kinar e lalişê sekinî gotin ev heqwar e yanî hetanekî laliş dahir nebû yanî hêvîn bo hêvînê erdê Nû erd cemidî û nû erd bi keskatî hat û erd bi keskatiyê xemilî. Yanî ev kelandina hêkê li baweriya me de wekû cemidandina erdê ye. Û rengdana a hêkê jî ji bilî keskatiyê û ew ê rengê biharê jî li baweriya me êzdiyayî de di vê wextê Rebbil Alemîn û her heft milyakete direk çêkirî diviyan kinyatekê ava bikin. Ew dir xwe li ber saf û hêbetê Rebbil Alemîn û melayîkan nedigirt, bi rengat xemilî û pejiqî. Ji pejiqîna wê ax û av û ba û agir çêbû. Vêca heta niha jî em wê hêkê dibînin wekû şiklê direkê em dibînin, ji ber şiklê erdê jî û ji ber şiklê wê dirê jî. Xwedê tarîxa vê tarîxeke teînî ne wekû tarîxa wê vedigeriya ser demê destpîka a kinyata dinyayê çêbû. Vêca xêr Rebbil Alemîn yek wekû gotî bi kewna dinyayê nizanê. Ez zanim ev felsefa me êzidiya de yanî ez destpîka kewna dinyayê de ev ceşn ev cejna Tawisî Melek tête hildan. Ev ceşn heta nuha Gelek milet dikevin di wî wextî xwedêperest bûn berî van ayîna min niha dîsa ji we re kire behs kir yanî vê ceşnê bi kar tînin. Yanî heçî miletê ke niha vê ceşnê bi kar bînê hî ew adat û teqalîdê ê di wî serdemê ê destpîka dinyayê her ev ew ceşna heta niha jî em bi kar tînin. Vera îdê em debîha xwe dikujin, em xanê xwe kar dikin sibehî re sibehî berî î roj derkeve em rabin em ticaretî dibin em bi xişmayê xwe maç dikin. Em di karê xwe dikin sibehî zû de em radibin î bi roj derketin re em radibin em hêkê xwe datên û îda xwe kamil dikin û û me kulîlka bi derê xwe vedikin sibehê şêv de roj derketin re. Îro îda Tawis Şîmeleke îda çarşema Nîsanê ya. Weka vê rojê Tawis Şîmelek bi ringê Têrtawisê dahirî ser darekê bû. Çend dinya hemû jê re kenî, însan, heywan, cemalê Xwedê nebat çend hemû jê re wisa gul vebûn û bişkivîn. Li vê rojê me got îda Tawis Şîmeleke îda îmana me ya. Li vê îdê em diçin îda da ku bavê xwe destpêkê pîrozî dikin û em têne lalê şax û em têne heca xwe em xwarinê xwe re tînin vexwarinê her însanekî dilê me wî jêk mayî rojekê yan jî me peyveka xelk gotî ê em li vê îdê em çin pêk tên em xwarinê tîne vê em têne vê derê weka seyrangeha em tên zaretî dibin ber qubeyê xwe ber mezargehê xwe. Heka yek însanê ji me bimîne yan keçek ji ên me xwişkek dayikek ji ên me bimîne Em ne tirka rêwrismê xwe din, ne tirka rojê xwe din, ne tirka eyd û erefavê xwe din. Ev îdeke gelekê xweş e em îro hatîne ber ziyaret. Ev îdeke gelekê muhim e li ba Êzîdiya hemû. Weke gelekê me diviya keçikê Êzîdiya hemû li ba me ba nevê li destê DAIŞ de. Me divê zû yanî bêne ba me û me dîsa îda xwe vê re bikin. Bi rastî bi rojeke geleke xweş e û li ba me bes weke dilê me sar e. Em hatîne vê dirjî bes dilê me sar e em hatîne duaçî bin ji vanê girtî re û em me divê weke em hemû duaçî ne ji vanê destê DAIŞ re hemû re me divê Êzidî hemû bigihîne yek weke weke hemû îda xwe vêg re bikin hemû bêne ber laliş vêg re laliş gelek wek qenca lalişê nûranî ji Êzidiya hemû re. Rojeke Êzidiya tê ev cilkêt Êzidiyayê ne cilkêt berê ne. Weke me got me divê me em yanî berê vegêrin. Em cilkêt berê yanî bîra xwe bînin em berê bîra xwe bînin me got cek min ê berê çilo bû. Çilo Êzidî berê dimeşiyan me got em şikin hew vî re meşînim hatîne Lalişê Nûranî em ziyaretî bikin. Heyat her heyata berdewam e. Yani ka zinam rastî bijî heyat bê heyat yani jiyan nabê. Heyat here berdewam e. Bes pa ez bijî meta na yani ne sedî sed. Yani heka ka kêfxweş jî bin ji dilê xwe net kêfxweş in. Ka wisa yani ka wisa kêfxweş jî bin ji dilê xwe net kêfxweş in. Ji ber ke dîm çavê me tijî girîn e û dilê me hemû şikestî ne. Yanî ji ber van girtiya û ji ber vê fermanê. Yanî em Êzidî em riska fermanayî ne. Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e Ziyareta me diçin e Bebê melek şêx Hesin e Li dîna dînê me ye û dînê behvê me ye Li dîna dînê me ye û dînê behvê me ye. Edî mîro edî û dermanê. Xwedanê hey Fuadî Şêxê min e hey Şêxadî Firmana dilê Fuadî Xwedîna dînê me ye û dînê bavê me ye Xwedîna dînê me ye û dînê bavê me ye Hola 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 Sultanê Cimrî Soro. Sunneta sot û dilê Kirvedîna xerzê gulê Sunneta sot û dilê Kirvedîna xerzê gulê Dixemilê dixemilê Şerfedîna dînê me ye Ber bike boriya Bila berdareş xumriya Kirvedî mêr edawiya Kirvedîna dînê me ye Kirvedîna şerfedîna Hecî ke vê ceşnê bi kar bînê çi ferq û cudahî li nêv de nîne. Herekê hesbê ê weke gotî bîr û baweriyê xwe vê ceşnê bi kar tînê. Wextê ke niha meselen miletekî cihwa heye, miletekî fila heye, bisilman heyne ew jî vê hêkê bi reng dikin. Bes ew jî her hemû vedigeriya ser demê ê kevin û her vedigeriya nêva biharê. Û her herekê bahweriya xwe ev tiştekî, herekê îtîqada xwe ev tiştekî heye. Bes Destpêka vê cejnê berî serdemê ê çend melaîka hemû bûn. Ramana vê ka berê çilo xweşî bû, dîlan bû, şahî bû, nuhak ew keçik û jinê dike dîlanê dikirin û xweşî dibirin, nuha li destê wan hova deyna û nayne rizgarkirin. Li hemû li vê derê li vê derê bûn û dîlan kirin û xweşî dikirin û nuha li wir in, bi hêstir in, bi derd û xem in û dilê me jî ê bi wan re ye û heta dinê Heta dinyayê yek naşkê û namire çi bi silaha xwe û çi bi qelema xwe wê dî min bi serkeftî bê. Ceşna sersalê çarşema Nîsanê sersala Êzîdxanê. Ev çend sala tu bûye ceşna bêşahî, ev çend sala tu ceşna hêstira derd û xema kul û kovanayî, ta bê dîlan û xweşî, bê reqs û semayî, tu ceşneke bê serûberî bi kerasê hizinyayî, wek miletê xwe tu jî birîndara derbêt bê eslayî. Hey taca serê cejnê cîhanê, cejna sersalê, çarşema Nîsanê, sersala Êzîdxan. Şerfedîna şerfedîna Lêlê qubaha zêrîna alem ziyaretê çina bebê melik şerfedîna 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 dînê me ya.